Ferhan Hec Îs, Hevserokê Rêveberiya Xweser li Kobanî, silavên xelkê Kobanî, silavên miletê Kobanî, silavên berxwedêrên Kobanî ji gelê Efrînê re, Efrîna bedew, Efrîna çeleng, Efrîna berxwedêr, Efrîna ku serê me tim û tim pê bilind dibe. Îro mesajek e da ku em karibin Kobanî û Efrîn û Cizîrê îrada miletê me temsîl bike, îleta îrada miletê Kurd temsîl bike. Ev Kurdê ku bi hezarsalan tengavî û êşek û elem û jan êdî em dibêjin bes e. Em dibêjin bes e. Gelê hevalên hêja. Ev sekna we li vê derê, ev hebûna we li vê derê cihê rêz û teqdîr û hurmetê ye. Em silav dikin. Kobaniya berxwedêr we silav dike, silav dike, silav dike. Em ji we re dibêjin bawer bin, tu kes nikane îrada we bişkeyînê. Tu kes nikane îrada xelkê me bişkeyînê. Yekbûna me, yekrêziya me, hebûna me ye, qeweta me ye. Lê vekirina çareseriya ji bo pirsgirêka Kurd di heman wextê de em spasiya hikûmeta veguhêz dikin. Birêz Ehmed Şerah spasiya wî dikin di hundir proja. Mersûmê sêzdan ya ku tê de gelek nuqteyên ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd, nuqteyên rastî gelekî muhim in û gelekî balkêş in. Lê ema ew tenê têra me nake, ew tenê têre êşek û hîviyên me nake. Em dihêvîne bi hevpeymaneke civakî, bi destûrekî daîm ku rengê Kurd, hebûna Kurd tê de were tekezkirin da ku em jî wek xelkekî berxwedêr rola xwe di dinyayê de bilîzin. Bibûrin. Lihevkirina 26 çaran yê ku partiyên siyasî li hev kirin, gaveke ji bo yekrîziya xelkê Kurd di heman wextê de xalên ku em kanibin bi hikûmeta Şamê re dayîn û standinê bikin da ku em kanibin hêviyên çavê we, hêviyên xewn û xeyalê we da ku em pêk bînin. Tiştê ku bi şer natî çêkirin em ê bi dayîn û standinê bi aştî, selametî em ê pêk bînin. Careke din dibêjim bi navî xelkê Kobanî silav li xelkê Efrînê, silav li çelengiya Efrînê, silav li keç û xortên Efrînê. Bawer bike, bawer bikin ez naxwazim got dirêj bikin, sedsaliya me ye. Lozan têk çû, Sykes Pîko têk çû. Êdî ev sedsaliya û miletê Kurd mafê xwe binasê, em li kêlekê hevde mil bi mil em û hevalên xwe yên û em qediya me yek e, pêşroja me yek e, xwestek û daxwazî û xewn û xeyalê me yek e. Careke din dibêjim Newroza we pîroz be, pîroz be, pîroz be.